Dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal, em ê îro bibin mêvanê gundê Bîr Kinîsê, girêdayî bajarê Derbêsiyê ye. Em ê niha derbasî cem dayikê xwe bibin, ka rewşa dayikê me di vî gundî de jiyana xwe çawa derbas kirine heta îro jî, hûn jî bi me re derbas bibin, em ê çina cem dayikê xwe î di gund de. Merheba. Hele ser Çaway. Sağ ol spas dikim. Çawa ne? Oy sağ gelek spas. Em karin navê te nas kin? Raziya İbrahim. Oy ser çavê me, ser serê me, kerem ka. Em karin hê bêhtir te nas kin. Hevala Raziya çi kar kiriya? Zaroktiya xwe de. Jiyana te yê zaroktî çawa bû? Kerem ka. Ji xwe zarotiya xwe li gundê Qermanê ji dayik bûme. Di wir de Pir tiştî zaroktî pir xweş bi mir derbas bûn. Yek jê meselen kar û xebatê bi dayikê re, bi dayika min re. Him diçû ber pez, pez didot, dayika min pûş danîn. Diçûn li çolê pûş didan hevdû bi geşaşa me kom dikir. Ez jî bi dayika xwe re bûm. Wê piştiyê mezin çêdikir min jî benik didan hevdû. Benik didan hevdû min jî wek wê werîş çêdikir û me pûş komî ser hev dikir û me ew wî jî wek wê çawa wê pûş datanî min jî wek wê dikir. Me teqlîda dayika xwe dikir. Îja me tanî ew bênder çêdikirin. Bênderê pûşî mezin çêdikirin. Min jî kêleka wê bênderek biçûk çêdikir wek ya diyaka xwe û me vî hewayî bêndera min li kêlekê û aca min li alîkî dibû. Îja dihatin wê çaxê dihêran û ka dikişandin. Zarok bûn, zarok bûn. Ya dîtir jî mesela dayika min pes xwedî dikir, dew dikila. Rûn çêdikir. Ew rûnê xwe dixist îja dixist satilekê pir çêdibû, kemiyek çêdibû. Ew rûnê xwe dikeland û ja tanî dixistin hîz, hîzê xwe çêdikirin, dimis dikirin û ji ew rûnê xwe dikelandin heya piçek bulxur jî davêtêne ew ava nav wê bikişîne. Ew ji ew rûnê xwe jî ja dawiyê dixist hîza û hildanîn îja. Îja zivistanî de wê çaxê îja dixistin nav xwarinê. Payîz bû mesela wexta payîzî wek ana tiştê payîzî heziriyê xwe zivistanî dikirin. Bulxur dikelandin, dahnûk çêdikirin, şiîre dibirîn. Bulxurê xwe îja dihêran ji hevdû derdixistin wek anha tune bû. Şiîrê wa jî ê dest bûn. Şiîre ev desta çêdikirin, hevîr dikirin. Ava xwe li malê dikelandin, hevgir dikirin û ja dihatin nav gund, ev bermîlê wan dihatin nav gund ji xwe re dibirîn. Beriya wê pîrkan bi digot, digot me bi desta çêdikir. Digot me hevîrê xwe danî jinê gund wan li hevdû vedihewiyan em, got me bi desta şiîre dibirîn. Îja got bes meha mer dirêj dikir ji ber ku dayik pir bûn li hevdû vedihewiyan carê ê malekê çêdikirin. Û vê hawî diqelandin û çêdikirin pir zehmet û jiyana wan li gorî qal dikirin gelek êş kişandin. Lê ême dema me yî niha di rehetî hinkî derketiye. Rast em bulxurê xwe li malê dikelînin, şiîre tê çêdikin ji me re qelandî hazir tên. Em bulxurê xwe tenê li malê dikelînin em dibin mamel heye ji hevdu derdixînin tînin ji me re hazir tê. Bes wek li gorî dayikê me û pîrkê me ji me re gotin pir zehmetî di jiyana xwe dikişandin ji alîkarê malê de. Niha hinkî rehetî derketiye. Yanî xweştir bûye. Kar û xebatê wan pir zehmet li gorî jiyana ku derbas kirin, digotin em diçûn paleyê, paleyî dikirin, qefil danîn didan hevdu, ca dikirin kom, genim îja hûr dikirin digot ev Wek deraxe bû te dît got. Cercere. Go me ser dibir û tanî heya guh û dihêra hûr dikirin îja genim ji nav hevdu derdixistin. Qala jiyana xwe dikirin pir bi zehmetî kişandin. Lê ême ême tiştê em gihaştênê hevdana pûş bû. Xwedîkirina pez bû, çêkirina rûn bû. Heta niha jî ez bi van tiştên hanê mijûl dibim yanî ez pez heye ez pez xwedî dikim niha li birce me jî heye penêr çêdikim. Rûn ji xwe li malê çêdikim. Carê piştî penêrê xwe xelas dikim em ji xwe dikin rûn. Yanî ev tiştê hanê me ji dayikê xwe û pîrikê xwe hilanîne. Belê li gorî rehetiya ku aniha derketî jî li êm ez bi xwe ji vê jiyanê hez dikim yanî jiyaniya gundewarî û Tiştê gund, tiştê xwezayî ez pir jê hez dikim. Belê. Ji xwe te got pîrka me, dayika me ev qala wa tiştê berê zor û zehmet kirin. Yanî bênder, cercera, paleyî, zor û zehmetî. Ev ji we re weke çîrok digotin yan jî digotin yanî dema berê ji dema we zehmettir bû. Yanî ev dikirin weke çîrok ji we re digotin. Çawa? Erê carna em li hevdu rûdiniştin mesen êvaran kar nem nediman. Me qala heyat jiyana xwe ya niha dikir me digot zehmetî vir diwe digot na we ti zehmetî nekişandiye qala xwe dikirin nû berê çi qeyse zehmetî kişandin îja qala karê xwe dikirin em me ji wan digot misen me ji pîrka xwe re digot ka we çawa dikir Yani we pirsê xwe ji wan dikir. Me pirs ji wan dikir ka we çawa dikir mesela we çawa bê kehrebe jiyan dikir We zehmetî nedikişand digot belê berê em ber çira bûn, digot loks bûn, digot fanos bûn, digot xaniyê me mesela xewa me û heywan nêzîkî hevdû bû. Ê me digot çima yanî hûn û heywan nêzîkî hev bû çima we nikarî vira dûrî malê biraya mesela. Ê digot me nikarî digot wê çaxê dizî hebû. Digot mesela gur hebûn em li çola bûn me pezê xwe dibir çola em mecbûr bûn ku nêzîkî malê bi ji bo Heywanê me tişek hat wan tişek pê bê tadel li me neyê ino nexesirin ji pezê xwe ji heywanê xwe wan nêzîkî xwe malê datanî. Ji xwe te lêkolîn dikir û te pirsê xwe jî dikirin. Te got me teqlîdaya dê dikir, me piştiyê xwe biçûçik çê dikir, bêndera xwe jî min başqe ya ya dê çê dikir. Ew emrê te çiqas bû wexta te ew bêndera xwe û piştiyê xwe başqe? Yanî dor hema heşt neh salî wan bû tê bîra min tiştî wilo ez pir biçûk bûm. Tê bîra min carna hinek tişt hene nedihat bîra min. Dayika min ji min re digot. Dayika min digot digot te piştiyê xwe çê dikir digot tu pir biçûk bû jî te piştî çê dikirin. Digot te pir biçûk çê dikir te min radihiştê te tanî ser bênderê da tanî. Digot min ji te re digot deyn ser bêndera min te digot na bira ê min bêndera min jî wek a te be. Timî dayika min ji me re van tiştanê hene cana cîranê min ji min re digotin. Digot tu biçûkaniya xwe de ev karana wilo dikirin. Te alî ca xwe dikir, te çû ca te hevîr dikir, te çû girkê biçûçik lê dixistin, te digot vana ê min in ez ê ji xwe li halê xwe lêxînim, te jî çû ser tenûrê pê ve dan. Ji xwe digotin dayikin hebûn timî jî digot xwe nekine ber me, di berdana zarokê xwe. Destê xwe nekine pê yan jî neteebin. Ber barê giran ji min re bê û delalî bimînin. Ev dayika te tu ji xwe nediveqetandî. Na. Dayika min timî yanî em tim hevaltî bi hevdû re bûn. Çim ber çê bibe heta ku em gihaştin emrekî mezin bûn jî me wek bi rengê dayikbûnê yanî ew hezkirin hevaltî bû. Me tiştek ji dayika xwe nedişart. Yanî carna dayika me em wilo li hevdû rûdiniştin em û hevalê xwe bû dayika me li ber binerê me ji awirê dayika xwe fêm dikir dayika me çi dixwaze. Me ji hev fêm dikir. Yanî pir hevaltiyek min û wê hebû. Yanî bi keçikê xwe tenê em şeş keçik di malê de bûn hevaltiyek hebû. Me û dayika me re nedihişt em dihisiyan ên wek dê û tim dayik nehene mesela zarokê xwe dûrî tişta dibin mesela ya zarokê xwe re bixeyidin ya na. Şîret li me dikirin riya rast timî dayik dide ber me re. Lê me ji awirê hevdû fêm dikirin ku hinek rûniştî vana me nas dikir dayika me çi dixwaze û Çi ji me dixwaze. Temam di roja îro de. Yanî ev di navbera te got şeş xwe hebûn. Pênc, şeş ez şaş neme. Ha. Yanî we bi awira we je fêm dikir. Weke perwerdekê we ser biribû. Roja me ya îro de ev sedem, pirsgirêk bi te re çê dibe bi te û keçikê te re yan jî lewazî dimîne yan jî sed sedî tê meşandin çawa? Na bilaks yanî ev tiştê hanê gelekî fêde li min kirin. Yanî him dayik û bavê me têkiliyê wan di malbatê de pir xweş bûn. Ti carî şer nedikirin. Bavê me aciz biba dayika me dey nedikir. Dayik aciz dibû bavê min dey nedikir. Yanî her du pir mutefahim bûn bi hev dû re. Ev jî bandora xwe li me jî kir. Yanî tebîeta malê, xwezaya malê çilo derbas dibe, dê û bav ku şer bikin li ber zaroka timî, wê bibe tişkê xwezayî cem zaroka, zarok sibê bizewicin heger herin cêkî de ew ê bibe tişkê tebîî cem wan, ew ê jî bibên şer in. Ber çavê xwe dîtin dayik û bav şer dikin, wê li cem wan jî şer tê tişkê xwezayî. Lê dayik û bayv mutefahim bin, ev jî bandora xwe li zaroka dike. Yanî eva em pênc bira û şeş xwe hin. Giş zewicî ne. Heta niha pirsgirêkê malbatî ber çênebûne. Yanî her kes zane. Pirsgirêkê malbatî ne nav bera bira û hevjînê wan de û ne yê keçika de. Çênebûn çima bandora dê û bav dike. Ya niha ev tiştê hanê em li ser zarokê xwe jî tebiqînin. Yanî va keçikê me, keçikek me heye ji xwe û sê lawkê min in. Xuda miradê jî. Sax û Rebbî. Heta niha ew pirsgirêkê ku dibêjî tune ne. Çi bi wan re çêdibin tên ji min re dibêjin. Sê tiştê esasî ez min ji wan ji destpêka biçûkaniya wan de heta roja îro ez dêm sê tiştê esasî hene dibê ku hûn van tiştanê hanê evana li cem min xeta sor in. Dizî, derew û xiyanetî kêfa min ji van her sê tiştan nayê. Yanî çi bi we hat dibê ku hûn rast biştexilin. Hûn li cem kê kar kirin jî emanet ser her tiştî rê xiyanetê ticarî bi kesê wer nekin. Ya evan tiştane her sê tiştanê hanê li cem me xeta sor in. Û elhemdulillah heta niha zarokê min ser vî tiştî mezin bûne. Tiştê kiribin wê bê me kiriye. Çi qeş tişt mezin bû zirara wê hebe dibê me kiriye. Ji ber ku carna ez derdiketim ji malê Pîrka wan ji min digot, digot ji wan nebêje ez ê herim meselin dawetê ya ez ê herim ser ezîmakê ya ez ê herim ser tiştekî bêj bê ez ê herim textor ji bo zarok bi ter neyên. Yanî ji wan nebêj bê ez ê herim filan derê na min nedixwest ez vî tiştî bêjim ber zarokê xwe. Tiştek ji ber wan neveşt. Na min tiştek li wan ve nedişart. Min got bira derew ji cem zarokê min nebin tişkî tebîî. Ez derewa li wan bikim sibê ew ê jî min bikin. Min digot na ez ê herim dawetê bes ez we bi xwe re nabim. Ez bixwazim zê we bibim, ez nexwazim ez we nabim. Mesela ez ê îro herim cem mala mesela bavê xwe ya ez ê herim museyrekî ya ez ê herim cem hinek dostê xwe, ez ê herim lê ez we nabim. Wexta ez bixwazim ez ê we bibim. Dema min dixwest min ê ew bibira min nexwesta ew nebiran nedibirin. Ana li cem wan bû tişkî tebîî. Yanî teqebul dikirin. A teqebul dikirin ji ber ku çi min ser biçûkanî di min ser wan ve ser vî tiştî perwerde kir. Zarok te ser çi esasî wan danî ew ê ser wî tiştî ava bibin. Esasê wê terbiya malê ji biçûkanî tê dest pê dike. Yanî zaroka te rojekê ku tiştek anî tişkî biçûk anî tu pêr nexeydî te nepirsî ji ku anî zarok ser wî tiştî fêr dibin mezin dibin. Yanî çi di zemînekê ava dike ji bo zarok ber bi xerabiyê diherin. Terbiyek rast û dirust dibid wan dibê ku her tiştê biçûk anîn dibê tu bipirsin. Te ji ku anî a kê nab dibîne. Ne ji heqê te yî tu rehî tiştê xeyrî xwe tê her vegerîn ciyê wê. Carek di dosê zarok fêr dibin. Zarok wer pela spî ne te çi danî ser wê wê xuya bike. Rast. Ji bo vê yekê Ev jî hemî dayik bar e. A herî malê ava dike dayik e. Ji ber ku tu bixwaze malek civakek rast û dirust ava bike destpêkê tê dayik nî rast û dirust bê bên avakirin di hundirê civakê de heta ku tu karibe civakeke paqij bê avakirin. Yanî ya herî esas û sereke di hundirê civatê de dayik. Ku dayik karibe dê mesela zaroka bi çi rengî perwerde bike wê ser wî esasî ji re mezin bibe. Yanî tu karî hezkirina xweşk û bira, hezkirina derdorê, hezkirina cîran, hezkirinê di hundirê wan dibiçîne. Ji ber ku zarok guneh in yanî tê ji bo çi wan heqd û kerahiyetê û tiştê wilo di hundirê wan dibiçîne. Na bira hezkirin bêr bê çandin û ser vî esasî mezin bibe. Ji xwe hezkirin û rastî û perwerdekirin jî hemî behra dayikê ye û dayik jî çiqas bi zarokê xwe re bi dev li ken bê, bi rengekî vekirî, bi rihê hevaltî te anî ser ziman yanî. Bes li cihna niha em dibînin di roja me ya îro de carna yanî dikevîna de Xitimandinek çêbûye. Yan zarok bi ya dayikê xwe nakin. Yan dayik jî weke te anî ser ziman her tiştî ji zarokê re hişkere, vekirî nabêje. Yan jî tiştna ji ber zarokê diveşêrin, pêşeroja wê de jê re dihilênin. Bes wê dûrî wê pêşerojê dikin. Yanî tu ji bo wî va dayika çi dibêjî? Ev dayikê ku wilo girtî mane hem zarokê xwe bi ringekî yanî bi çavekî dibêjin em ê ya parêzin, bi çavê dîtirê jî dibêjin pêşerojê de tu siba mezin bûn em ê ji war bêjin. Yanî tu ji bo wî ve dayika çi dibêjî? Ê bi rastî dibê yanî timî tu rastiyê bidî ber zarokê xwe. Ji ber ku zar dayika ku xemot pêr hebe, dayika ku tiştnî veşartî li cem wê hebe, belkî ew dayik ne ji tişkî dibêje. Yanî hêm dixwaze mesela malbata xwe biparêze, zarokê xwe biparêze lê ew tişt ters lê vedigere. Ters li hundirê malbatê vedigere. Ji bo vê yekê yanî dixwazin her dayikek bi hevaltî bi hevaltî bi zarokê xwe re bimeşe. Rastî ti carî derewa li zarokê xwe nekin. Li cihekî kar kir heta dawî emanet dibê ku amin be. Destê xwe tu carî navê tiştê kesekî. Tiştekî neê te bi neheqê te ye. Tişkî ku keda te bi teba te hatibe ew heqê te yê tu teserûfê tê dibike. Yekî ku keda te û teba te nehatibe ne heqê te tune yê tu teserûfê tê dibike. Divê dayik destpêkê de ew a ku riyê li pêşiya zaroka vedike. Ku rêya xerab carek di dostî enam dibînim misen gelek zarokê me hene civatê de. Ji ber ku dayik cixarê vedixwe zarok tişkî xwezayî ew jî cixarê vedixwin. Dayikê me niha elimîn gelek dayik ergîlê vedixwin. Zarok jî dielimin ergîlê vedixwin. Yanî dê û bav zarok timî li dê û bava dinerin. Dê û bav bi çi rengî bin zarok jî wilo ne. Niha belkî ji ber ku ê min ez cixarê û dixanê û tiştê wilo aciz im, zarokê min jî eynê tişt in jê aciz. Ez gelek dibînim meselen dayik cixarê vedixwin, bav cixarê vedixwin, xwezayî zarok jî vedixwin. Yanî ev dibe tişkî tebîî li cem zaroka gun û xilas mana tu dê û bavê min dikin tişkî rast û dirust ez ê jî bikim. Xuda dê û bav cixarê vedixwin nikarin zarokê xwe jî menîn. Çi qasî zarokê xwe dibê tişkî ne baş e, zarok dibê xuda ne baş ba tê ve nexwariba. Ji bo vê yekê em yanî dê û bav medresa esasî ne li hundirê malbatê ne. Medresa esasî ne ku zarok çawa serperwerde bibin. Bi hêviya min ji her dayikekê heye vekirî bi zarokê xwe re. Yanî ti carî derewa li zarokê xwe nekin. Ji bo pêşerojê zarok jî derew li zarokê xwe jî dinekin. Yanî ev zarok wê sibê mezin bibin, ew ê jî bizewicin. Ew ê jî bizewicin. Sibê ew ê jî bibin xwedî malbat. Ew tiştê şaşî di hundirê malbata te te jiyan kirî bira derbasî malbata zarokê te nekin. Ji bo Em jî di wê hêviyê de ne. Ji bo ku pêşeroja wan de tiştî xweştir bên. Yanî tiştekî ku ez malbata min ez bibînim meselen kêmaniyê ku bi malbata min re derbas bûne, bi dayik û bavê min re derbas bûne, li cem min mîrasek çêbûye. Şaştî û xerabî li cem min hene. Ez nas dikim kîjan şaş û kîjan rast e. Ez karibim di hundirê malbata xwe de nehêlim ew tişta tikrar bibe. Di derece mala cîranê xwe tiştên hene şaş in di mala cîranê te de. Şaş in, lazim ji wan jî bê şaş û di wer mala xwe jî nehêle Te tiştekî balkêş anî ser ziman. Te got ta yek çê cem mala cîranê xwe, yek dixwaze ji war jî bêje. Gelo ew cîran wê te qebûliyê kê yan nekê? Dimînî ser mero. Dema ku tu tedexulê di malekê dikê, Dibê ew mal nas bike te bi hezkirin ev tişt gotiye ji bo ku serorast bibe. Dema ku ez bi rengekî bêjim bi rengekî acizbûn ya meselen ez wecê xwe tirş bikim bi wê malbatê re yanî ew uslûb muhim e ku tu dikaribî cîran iqna bike. Wexta dema ku ez derim mala cîranê xwe meselen şaştiyek kêmaniyek hebe ez bi zarokê re biştexilim ez bi dê û bav re biştexilim kêmanî ev e Bira ew dê û bav û zarok bihisin û ez bi hezkirinekê ez naxwazim ew mal xerab bibe ber bi xerabûnê dihere. Bira bi wê hezkirinê bihisin ew ê tim berê xwe bidin min. Yanî tiştê min ji te fêm kirî yek wa ne li hemberî hev bidê şixulandin. Rast e. Yek terefekî uslûbekî teref yanî her terefekî uslûbekî wî heye. Heta her du teref jî ji kî fêm bikin û yek Her du terefa jî bikê sûret de jiyan. Carna pirsgirêk navbera jin û mêr de çêdibin û carna navbera dê û bav û zarokê çêdibin. Dibê tu bi zarokekî bi rengekî biaxive, li gorî mejiyê wan, li gorî meselen tebîeta zarok tu pêr biştexili, şaştiyê te ev in, dê û bavê te ne bi emr ji te mestir in, te'b derdîtine, nexwest tu şaş bibe. Tê karibi di hêdî hêdî wan ser şaştiyê vegerîne, ew zarok dikeve ferqa wê peyvê. Dê û bav jî bil muqabil tê bêj meselen zarokê te nişte tê xwestin terbiya wan kêmaniyek kirin nehêlin ji biçûkanî di bira bihisin inu ev zaroka te jê hez dike di te'bê û kedê pêr dibîne nabe tu bi îşkayî herê yê nabe tu uslûbê zivir herê yê zarok digên cîlekî Hinek nermayî ji wan lazim e, şîret ji wan lazim e. Tu nima kar destê xwe li wan bilind ke tu lê xîne. Di di emrekî de mesela dikevin sinil muraheqa ew di wê emrê hanê de pir hesas e. Dibê hesasiyet nêzîkî zaroka jî bibe. Belê, gelek spas ji bo helwestê te. Ji xwe bîranîneke herî xweş bû ji dest pîrika xwe û dayika xwe jî û zarokê xwe re jî heta roja me ya îro jî. Min te gelek gelek spas dikim. Ji xwe tiştên pêşiya me jî hene. Spas xweş. Xwest em pirs bikin te çi ji bo yî. Mûnetê xwe, qûtê xwe yî zivistanê te çi hazirtî jê re kiriye û ev jî çi ne li pêşiya me, em me fêya xeftnê car dîtin. Di rastî ev mewîj in. Erê. Ev mewîj in, me mewîj çêkirine. Tiriyê, tirî tînim. Ê te hewşê ne, ê te hewşê. Yê min in, ê malî ne. Ez ava xwe germ dikim, hema ava min lo şîrtîn dibe, kevçiyek kerbûna tavêm nav avê û kevçiyek zeyt. Dixim nav avê, goşiyê tiriyê xwe hê dî davêjim nav hema şixulê deqakê tê dimîne, ez derdixînim gişî li alîkî ziha dikim dixim safokê. Piştî wê ez derdixînim ji derve gişî diferitînim. Kerbonat û zeyt. Kerbonat û piçikek zeyt. Piçik zeyta zeytûna yan jî ya. Piçik zeyta zeytûna. Hema hindikî ez wê jî dixim nav ava wê piştî wê ez datînim berokê. Ez wan ji wan ku ermûşê wan tirî jê dixînim û ser çîkê ziha dikim sê ro çar ro ahûl û iş dibin. Ev zeyt ji bona nerm bimînin. E ji bo nerm bimînin. Anha va anha wilo bûne îşk bûne. Îja ez ê piçikek zeyt destê xwe bidim wilo dûriyê wan bidim. Ji bona bileman. Ji bo li bo lemandina wê îja ez ê têxim kîsa û hilînim. Îja ji bo zivistanê carna me reşe bihêrka wilo rûdinê me re datînim mêvanê me ro tên. Û ev jî hejîr in. Hejîr in ew jî me anîne me îşk kirin ew jî nefsa eynê avê û nefsa wê ke karê ku tê kirin Ew jî zeyta zeytûn e ew jî ava gir. Îja piştî wê em gişî dadîn îja tê rojane tê wan biqulpînin. Te ar jî îstimal kirin. Ev ya nişayî nişa garis. Nişayê yanî ne arda. Na nişa garis e. Em riyê wê werdikin wana jî têxim kîsa hilînim û dixim berat. Heya zivistanî. Û niha jî tirî min nifşek jê min kirî dims. Dimsa tirî. Dimsa tirî jî min çêkiriye. Niha piştî demekê îja ez ê bikim bastêq û û benî. Yanî piştî dimsê tê kê bastêq jî. Ew dimsa wê ez çêdikim ji bo bastêqê ji bo beniyê. Ez wê jî çêdikim ji bo zivistanî bo zarokê min carna şevbihêrkan wilo min li hevdu vedihewin. Ew dendikin dendikê ji beşanî yê dinê em çêdikin ji bona ku muxelelê mekdûsê tiştê wilo zivistanî mûnetê me yê bulxurê. Şiîre ne vana min gişî çêkirin hazir kirin. Ji dayika xwe her tiştê te girtî hemûyê tu çê dikim. Ez gişî çê dikim. Tebîeta me ez tiştê ser destê xwe hez dikim. Destê te sax be. Ez tiştê kirînê hez nakim. Destê te sax be. Em jî te gelek gelek ji dil û can spas dikin. Spas ji Em bêjin te her hevê malî ava. Em kêfxweş bûn. Ser çavê me her sehla. Malî ava. Merhaba. Ehlen. Çaway? Sax bim. Em karina vî te nas bikin. Erê min xensay. Oy ser çavê min ser serê min. Ez ê çim cem hevala me jî ez ê vegirim. Merhaba ji te re. Hele ser Çaway tu baş? Sax bî baş e. Hûn çawan? Oy tu sax bî gelek spas. Em karina vî te jî nas bikin. Nûra. Oy ser çavê min ser serê. Sax bî. Ji xwe zî herim cem xwişka xensa jî ez ê. Ser çavê sax bî. Em karin hê bêhtir te nas bikin. Xwişka xensa çi kar kiriya? Ji kengî ve li vî gundî ya? Hema tu bênî ser ziman ji temaşevan here me kêfxweş bin. Ma zû dim li vir in û me her kar kirî û pembo û hema tu bê çi heywan me xwedî dikirin û kêfa me ji heywan re tê em xwedî dikin û bîr û meşrû em diçûn ser me rikaş dikir, çikak dikir, hewaş me dikir, me qirş dan hevdu. Û karê me ev bû yanî. Sibê zû diçûn. Yanî hewaş pembû. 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 Gotin destê te sivik ji pembû re te çend kîlo pembû didan hev? Bi Xwedê destê min giran bû. Ê xwîçka min sivik bû ê min giran bû. Te çend kîlo didan hev? Hema riyê 50 60 hewa me da hev dû. Yanî te xwe pembûr netêşa? Na. Me werê diçinî û sibê zû em diçûn heya êvarî mixrib em dihatin mal vedigeriyan. Û rikaş bû ev bû. Karê me ev bû timî ev bû yanî. Kîloa pembû bi çiqasî bû wê demê? Xwedî wê çaxê bi nizanim me çik nedikirin ka bi çi bû. Dibirin. Yanî zû de ye ev. Ev e zû de ye. Dibirin wê çaxê nizanim bi çi dibirin radikirin hesekê. Ji xwe îro min di ber kîja bajar û gund em dihatin pembo jî zehf e. Tu îsal naçê pembo? Na îsal cem me nema pembo ho. Pembo li gundê we neçandine ji xwe. Hindik. Bes ser rêka xwe me pembo dît. Hindik çandine. Her ku deh dolim 15 dolim ser taqa çêkiriye. Yanî kulek jî te xwedî kirin. Kulek xwedî kirin me çêlek xwedî kirin me Kahwa tanî ji wan re me êm dikirin û ev bû karê me yanî. Sibê û êvarî û nîro anha jî em xwedî dikin û derin ber wan. Bihar bi xweş be em derin çolê. Û ev karê me. Îsal jî pas hemî di xaniya de ma. Di xaniya Şîrê we çawa ye? Şîr hê Kêm bû, kêm bû. Kêm bû ne? Ne wek her sal bû. Sala ki rehm hebe şîr bêtir e. Bihar xweş be bêtir e. Gotine bi şîr jî kêm. Û kulek jî ekîdê zîf bûne. Erê zîf bûne em êm dikin. Em di hewşa de êm dikin. Ceh û ka û nanê hûrkirî em didin wan. War di hewşê de bîstekê berra dora erda didin û vedigerînin. Wekî tirê rojane tu çi ve mijûl dibê? Te dît tu dibêjê ez neçûma pembû jî. Tu dibêjê kulek jî zêde şîr nemaye. Tu jiyana xwe çawa derbas dikî rojane yanî? Bi xwedê. Dayikê di gund de, cîranê we û çilo roja xwe derbas dikin? Baş yanî roja me xweş derbas dibin. Heywan em derin û tên çolê û em tên malê ev. Yanî civatê we û cîranê we îsa ji xwe meha payîzî ye. Xweş in Ekî de hûn helbet şixulê hewil. malê jî mijûl bûn û ne dijî we çêkir. Xweş. We sala xwe gihande heta îro. Yanî saleke ziwayî, Zihayî, şîr zehmet, kêm, pez zeîf bû. Zehmetî Pembû jî derbas tu bû. neçûyî, pembû jî hindik li gundê we ya. Em narin pembû. Bes Yanî heywan. rojane tu xwe ser çi mijûl dikî? Dikaribî ji temaşevana re bêjî neq jî ekîde te çêkirine, Erê. nema wa jî çêdikir. Dima kêm çêdikir neqişan, vala nedibûn me çê nedikir. Kêm Xwedê Teala înşallah sala pêşiya me jî hemî bi rehm bê, dîsa pembo zêde bê, dîsa şîr zêde bê, dîsa karê te pirtir bibe înşallah. Erê îşa kar pêtir bibe. Rehm hebe kar jî pir e. Tune bi kar tune yî. Heywan di hewşê de ne û xwedê ev. Tu derkê pembû jî netanî? Belê qirşik me tanîn, me da hevdû, diçûn me top dikir da hev, me giş kom dikirin û me bar dikir da hevdû. Ê de xêr e. Em jî çine cem xwişka xwe. Tiştin werine bîra te dîsa me erne. Erê. Ser çavê min. Ser çavê min. Ji xwe behsa gelek tişta kir. Xwişka me. Wê jî em diçûne pembû û em diçûne me kulek jî xwedî kirin û îsal jî ez betal im. Em ji te jî pirs kin. Îsal berê salê jî înşallah li xêrê ye. Te hezirkê çi kiriye? Te çi kar îsal kir? Te çi hişt? Te çi nekir? Te çi kir? Li vê derê ji bo îsala nû. Hêviya Xwedê ne bê înşallah wê salê bi rehm bê û Xwedê şixulê gund bû, mal bû, mûnet bû, tişt bûn. Me birxur çêkir, me mihemera çêkir, me mekdûswa çêkirî ana va êz çêdikê. Destê we sax be. Û mirabayê û tişt miştê mûna xwe me giş çêkirî, hazir kiriyê û Ev şixulê Tu jî neçûyî pemboa? Bi Xwedê min gelek karê pembo nekir. Te nekir? Ne pembo berê bû. Me van sala hebkê em çûnê bes hindik ne wek me dikê xwe wan ez pir çûmê. Hindik çûmê. Bes karê wekî di me gelek kir yanî em jî hedê gihaştin me jî gelek kar kir. Em gelkî teebîn. Ew şixulê gund pir yanî karê gunda pir e bes jiyana xweş e. Jiyana gunda xweş e. Ço gotin ev gund jî bîra kenîsê, bîr kenîsê. Yanî dibêjin du malbat in, ew her du malbat jî ji berfereh bûne. Yanî hemû jî du malbat in. Erê giş hema her du malbat giş dibin ê bavekî de. Ê bavekî. Yanî kesî xerîb vî gundî de nîne, hemî jî ehlê hev. Na na. Sê çar malê xerîb tenê hene, ew jî ne xerîb, ew jî heqa sal nav me de nibûn wek me. Bes kuşê bavekî elhemdullah. Civatê we çawa têne gerandin? Wextê civatê we, munasebatê we? Te dî carna dibêjin betaliya yek lev dirûnî weke dayîk wan nake. Civatê we çilo digerin weke dema berê yan jî guhertinek ketiye wê civatê de? Xwedê hebkî guhertin tê çêbûyî ne wek dema berê. Berê em giş li malekê telîl dibûn. Em êvarê em giş me riya xwe bi hev dixist em çûn malekê telîl dibûn em tev derdiketin wek dawetiyê bû. Ê ana kêm bûn milet kêm bûyî yanî heyî hîn jî civatê me hîn jî hene bes ne wek berê ye. Nana xweş e yanî li hevdu vedihewin kişê hev in meriv in li hev vedihewin xweş in erê wela. Ê ji xwe te behsa birxul kir savar. Wa di gund de keland. Wa bir ser ban jî me dît jî yanî. Û nê bêtfaq ji xwe dihêrin. Û nê bine aş yan aş tê cem wan zehmetiyê nabînin ji bo nahêrtina savêr. Na wela way me keland me bir ser xanî re xist em êja bibin cem aş. Aş nayê vê de berê eyamekî dihat de bes ana nematê. Îca em dibin cem wî em dihêrin û ji xwe tînin malê. Em li ba dixin û em dixin kîsa hiltînin mûna xwe. Ji bo têra heya salekê. Mûna salekê. Û xwedê em ev karê me gunda ev. Erê wala. Ji xwe hemî tiştê we jî ji malê ye. Elhamdulillah. Gunmê me ji malê yê, mihemera me ji malê yê, mekdûsê me ji malê bû, her tiştê me ji malê ne. Elhamdulillah. Destê we sax bê. Em kêfxweş bûn. Sax bê. Her çiqa ji bo yî temaşevana kurd jî anî ser ziman. Em car dî kêfxweş bûn. Tu ji bo yî dayika çi dibêjî? Silavê xwe ji kê dişînê kerem ke. Wala em silavê xwe ji dayika gişar dişînin û saeta wan gişa xweş bê. Û ji dayikê şehîdar dişînin. Gelek silavê me ji wan gişar re, ji Efrîn re, Kobanê re ji gişar re. Saeta we gişa xweş bê. Înşallah em bi hêvî ne pêşiya me yê xweştir bibe înşallah. Erê wala saeta we xweş bê. Gelek spas. Spas. Yadê merhaba. Ehlen, ehlen Çawa yî? sehlen. Baş, sax bi elhamdulillah. Oy sabe. Yadê em karin navê te nas kin. Navê min Zekiya ye. Oy ser çavê min Yadê Zekiya. Yadê Zekiya hema haşta may ke jî? Ay Allah. Ah. Em hê bêhtir te nas kin. Yadê Zekiya. Ah. Di vî gundî de. Tiştê werê bîra te. Ê bi karê Xwedê te lao kirî. em li vî gundî bûn. Riyek em hatin gund wek dibê giş malbat yek bû sê malbat in. Em mala Eloyî û mala Simoyî û mala Mehoyî û ev ev Ya dî. gihaştinê ew vanê ev malanê me em em pênc bira bûn yek çî beled em çar mal li vê dera mane em van hema li dora Yani hev her dibûn. sê birayê hev bûn. A çar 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 birayê birayê. hev in. Xwedê emrê Em dirêj kir. cîranê hev dibûn. û Em gund cem. hemiya dê Ew eşî çi hemû eşîr em miya dê? giş ê hev. Em Eşîra giş we eh. eşîr çi ye? Wela eşîra me mala Mi'oy. Mala Mi'o ye. Eh. Mala Mi'o tê nas. Erê. Ya dê dixwazin hê bêhtir nas Erê kê. wela eh. Yani tiştê werê bîra te ekîde te gelek kar di Bi vî gundî de Xwedê me kiriye. kar kir, pez hebû, Erê. bêrî hebû, Eh. çol hebû, zarokê me hûr bû. Em dihatin me bêrî dikir, me dihat şîr germ dikir, me dew dikila em ev. Me em ê çi kep. Yanî zarokê xwe re we çîrok Em digot. zarokê xwe re kar dikir, me ji kes kêr kar We nekir. çîrok ji war nedigotin? Na wele me çîrok, em nizanin çîroka bêjin. Dayikê we ji war çîrok nedigotin? Bi Xwedê dayikê me jî çîrok ji me negotin. Em çîroka nizanin Yanî hûn bêjin. bê çîrok diraziha. Erê wele. Dibetelîn me kar dikir em hema me digot me serê xwe danî. Dika wî karî ji mer jî bêjin. Ê bi Xwedê kar ev wey pez bû, Yanî we bêrî dew bû, dikila. Dew me dikila, me şîr germ dikir ev bû. Em ê çi bikin? Hûn çûne ser bana jî we pez dibire ser Em kona. diçûn berriyê De ka ji me re bêje we li Ez berriyê mala çi? bavê xwe bû min li berriyê bû. Em diçûn berriyê. Erê. Û ez hatim malbatê vê malê jî ew jî pezê wan hebû. Em car di diçûn berriyê û me pez xwedî Li dikir. berriyê we yanî ew pez. Em Wê diçûn derê avê. êvara we çi dikir, we çi dixwar? Me çi dixwar? Me mast dixwar, me penêr dixwar, me rûnê erebî dixwar. Me nîvişt dixwar me wekî dinê me yê çi bixwara. Hela ew bû tişt bû bara me Yanî her carekî her wilo wextê bana digotin û her çiqasî li beriyê diman heta wî hatine Em gund. di meha diman diçûn meha. wir heya dibû hema biharî em li diman. Diket gulanê em dihatin malê xwe îcar her pez çêdibû, derase çêdibû, pirêze çêdibû em dihatin malê xwe. Ji xwe digot dayikê me di wê demê de digot teşî jî diristê. A teşî jî diristin. Û çi dikire ji Ê wî me em ristî negaştin teşiyê. Te teşî nerist? Na em negaştin teşiyê. Le bes berî me Yanî dirist. pirça heywana we çi jê dikir ya Me kuleka? çê dikir. A bizina dikirin teşiyê kon. Mala bavê me bi xwe çê dikirin. Erê. Yanî ew tejê kon ê derdora konê konê me xwe we hebû dikir. me teş çê dikir me davêt nav. Erê. Ah cam çê dikir. Erê wala. Ya tê ji xwe digotin nîvişk û rûn û de û ev tiştê wilo. Yanî dibere jî we ji bajêr tişna xwe nedikirîn, me hema xwarin ew tenê bû çawa? Na ça me nedikirî me xwe me dikirî jî me ça. Xelkê ji xwe xwarina xwe dixwar bes bû ma nîvişk û rûn û mast pir bû. Û nanê we ê çawa bû? Nanê me ê tenûrê bû. Ê tenûrê. Û wextê li beriyê me ê sêlê lê dixist. Belê. Tenûr li we de tune bûn me ji xwe bi sêlê lê dixist. Ya dê wexta hûn çûne beriyê. Ji xwe ekîde arvanê we jî bi we re bû. Me têra xwe Hevîr tirşê we çi bû? Niha dibêjin hemî Me têra xemîr xwe bi xwe dibir. Dibêjin xemîrê niha wextê firnê me wana kê û nanê tenûrê dibê hemî Na na xemîr e. weya berê Ê we çi bû? xemîrê tune bû. Hevîr me ji dihişt û me pê çê dikir. We hevîr tirşê xwe dihiland. Ah, me ji hevîrê xwe dihişt. Û dayikê me jî digot hevîrtirş nebû, diçûn cem hevdu, hevîrtirş jî cem hevdu Erê danî. digot min ji bîra kirî îro ka hevîrtirş bidime. Ew erê bû. Û arvanê we jî timî cem we. Arvanê me timî me têra xwe dibir. Em diçûn berriyê me têra xwe dibir. Sê çewal, du çewal, çar çewal me dixwar dibir. Ê îyalî wî her kê heba li gor li gor îyalê xwe dibirin. Erê wan. Nanê sêlê jî we bi kar netane? Xwedê me nanê sêlê jî lê dixist û aya bê hevîr bû, bê hevîr tirş bû. Eh. Ya dê ji xwe li wê beriyê kehrebe nebû we çawa dikir? Wele la me lokis vê dixistin, me ji xwe re fanos vê dixistin, eh ev bû. Ji xwe digotin wextê heywana êrîş dikir meselen gur bû, dehebe bû. hebû, elatrîkê wan hebûn, şivan li ber şiyarî dikirin li ber pezê xwe. Wêk şira keta yek şiyar dima li ber pez. Erê. Ya dê wexta hûn ji bana dihatin ser kona hûn dihatin. Di gund de. Em bi seyara dihatin. Wexta vê hûn dihatine gund. Me kamyon digirt û me mala xwe dixistê û em dihatin. Û bes ber bi pez re bi erbana bû. Em bi pez re dimeşiyan, me penêr çêdikir bi rê dê, me dihat kîja beledî ba wê penêrê xwe bifirotana me difirot û em dimeşiyan dihat û me bi xwe re We bi rê de hemû difirot û we tiştê di malê de jî bi xwe re tanî. Ah me bi xwe re tanî erê wan. Ya dê hingî kîloa penîr bi çiqasî bû? Bi xwedî wê çaxê erzaq bû. Erzaq bû şixulê sê wereqa bû, du wereqa bû, aha werê bû. Çar wereqa, a biha biçiya pênc wereqa. Ya dê wexta cîranekî we pezî wî nebana. Tiştekî wî nebana. Yanî wilo rehma we jev re çawa. Weya rehma me hebû me didayê. We didayê. Wela hema ey mala bavê me pezê me hebû ê gund ha qendî pezê wan tune bû. Pez wê çaxê diza hêdîka me diçû beroşa firo çêdikir ca min rehmetiya ca min çêdikir. Û ca me bi sêniya li mala digerand. Ew firhê pez we bela dikir. Erê û me mast dida, me nîvişt dida, me yanî rûn dida, me riya rûn dihiland ileh me jê derxista me dida. Xwe dibêjin hinek wexta pezê wa zêde bê Ededê pez. Meselen ser çiqasî re bê wextê dibêjin Çel. Zika zika pez. We zikata xwe wê demê dida. Dibû çel serê çelî yek lê diket. Me We dida. dida yani. Eh, me We zika dayê ku pezî neba. Êk pezî neba, ê bi hacet ba, ê bixwestaya. Me dida wî ya. Her sal jî we wilo dikir. Erê her sal jî we rê bû. Erê wala. Ji xwe digotin pez jî yanî carna. Cêwî tanîn. Ah. Çar berx carna tanî. Digo ew min ji xwe re dihiştin nedifirotin. Digo ev yanî. Digo va cinas e. Ê tuxm in. Û ev wilo dikirin yanî. Cina. Am vê mala malbata mala me ez hatim vê malê min ya min sê heb anî. Sê heb anîn. Yek jê mir wele di ma. Yanî û ew min nedifirot. A me nefirot. Ew ya mir. Cot tanî. Belê. Û bizina jî çar pênc tanî. A bizina jî tanî. Belê rast. Erê wela. Ya dê bi rastî jî pirsa mî dawî. Wexta vê cewin çûn ser kona. Meselen dayîk wexta li halekî be. Çilo ew êş û azarê dikişan li halekî çûn ser vana. Û dûrî textora bûn çawa bû? Na na wele ne textor û ne qetekî. Xwedê Teala ferij li wan vedikir û çê dibû. Li wê derê rixet dibû. Erê wele. Zarokê xwe jî li wê derê? Zarokê wan jî çê dibû. Wek berî wek anha textor mextor ku guh nedidanê. Hemû textorê we jî xwe bi xwe Pîrik hebûn, pîrikê hebûn. Pîrik hebû yek danî bû ji xwe diçû cem bi xêra xwe çê dikir erê wele. Bi Xwedêya dê nizanim me gelek tecrûbê xwe jî te girtin. Dîsa em vegerine gund vî gundî. Yanî wexta dayîk dibêjin civat digerihê. Civatê berê û roja me ya îro. Ew civatê we yê ku hûn hemû bi hevdû re lev kom dibûn. Kar we bi hevdû re dikir. Yan jî yek diştexilî êdî hemû alê guhdar dikirin. Bi Xwedê ew civatê hingî ya dê li vî gundî hê wilo ya yan jî berê wê civatê çû bi ku de? Bi Xwedê berê civatê tune bû ya Xwedê ne ku ya nerhetiyek ba ya azaya. Di wê demê de ew jî. Biçana civat çêdikirin wekî dinê tu civat tune bû. Di wê demê de jî civat nebû yani. Erê wala. Li vê derê. Di roja me ya îro de jî eynî wilo ye. Anha çi were. Yani her kes kî li mala xwe. Her kî li mala xwe ne erê wala. Ya dê dibêjin dibê wextê ku civatek li gundekî digerê yek bi her çî dihsihê, yek jev dielimê, yek diştexilê êdî hemû lê guhdar dikê. Zarokê xwe we çawa ev zarok wextê mezin dibin. Pir ji we nedikirin. Nedigot ka çi ji me re bêjin. We tiştin ji wan re nedigotin. Me çi me ji wan tiştan nedigot. Me zarokê xwe me şîret dikirin, me edeba me hebû, me zarokê xwe li miqate. Xwe ez jî vê dibêjim. E, me digot da filan tiştê xerab nekin, karê ne baş nekin. Me zarokê xwe re digot şîrete. Xwedê emrê ya dirêj ke ya dê. Xwedê Teala te jî ser serê zarokê te qut nekê. Tu bixwazê silavê xwe ji kê bişiyênê, sax be gelek spas ya dê. Silavê xwe ji kê re bişiyênê kerem ke. Ser çave silavê min zarokê min wele di zarokê min li Elmanya ne silavê min li wan in wekî li me. Ser sera ser çava ya dê. Zarokê min li Kurdistanê ne silavê min ji wan re ez dê çav bikim. Ser çava ya dê. Gelek spas. Belê temaşevanê hêja û delal, bi rastî jî em îro li gundê Bîr Kinîsê bûn, girêdayî bajarê Derbêsiyê ye. Me gera xwe bi dayikê xwe re qedand. Em bi dayikê xwe re rûniştin, dayikê me jî behsa êş û azarê xwe kirin, dema berê roja îro. Hemî tişt ji me re anîne ser ziman, zarokê gund ji me re stran gotin. Em jî ji bo yî beşdarbûna we gelek gelek we spas dikin û em spasiya ekîpa xwe yî kamîrevan, şifêrê me ê Qenata Rojava, hevalê me yî montacê, hevalê me ê ku destek didine me di hemû beşî de Qenata me yî Rojava, em jî bi temaşevana re kêfxweşiya xwe têne ser ziman. Em ji bo yê keda we jî we gelek gelek spas dikin. Em ê niha xatirê xwe ji we bixwazin heta heftiyeke dî li benda me bin niha jî bi xatirê we.